Kurd û demokratîk bûna Tirkiyeyê û tevahiya rojhilata navîn e. Gerîlayên azadiyê Kurdistanê ji her tim bi vî fikrî û felsefeyê hereket kirine. Divê ev rastî were femkirin. Kalkan li ser gotinên Serokkomar Tayyip Erdogan ji got dîrok nişan da ku dema Tirk, Kurd û Erebûniyek çi qas tişt kirin. Pir baş e. Lê sed salên navê Kurdan jî li Tirkiyeyê nîne. Divê Erdogan li gotinên xwe xwedî derkeve. Bila bi înisiyatîv tevbigere, zihniyet û siyaseta înkar û îmhayê ji holê rake. Eger rast dibêjin, divê helwestek zelal raber bikin. Gelek Kurd azadiya rêberiya xwe dixwaze, ev şert de nebe nabeye. Li meclîsê piranî jê ew in. Dikarin 24 saetan de guhertinên qanûnî bikin û divê bikin jî. Dayîkê aşitiyê dax. Yekhane daxwaza me aşitiyek bi rûmet e. Ji dayîkên aşitiyê Gülsem Dağ li ser pêvajoya aşitî û civaka demokratîk ji ana feraxivî û got. Di salan 1995 de li Bitlisê gundê me wastin. Ji aliyê leşkeran ve hatê şewtandin. Vê roje zarokên gund li hev komkirin û birin nava zeviyan. Gef li me jinan xwarin ku wê me tazî bikin û bibin pêşiya mêran. Piştre gundê me şewtandin û gotin hûn terorîstin. Eger hûn gund vala nekin, em ê destdirêjiyan li jinan bikin. Me gund vala kir û em çûn Tetwanê. Li Tetwanê jî êrişê me kirin û neçar bûn ku em biçine Mêrsînê. Li Mêrsînê jî em rastî nîjeperestiya faşîstan hatin. Li wir jî em talan kirin. Em neçar bûn çûn Stenbolê. Li Stenbolê jî me ra digotin terorîst. Tişta bi serê me hat bila bi serê kesî neyê. Dayîkê Gülsüm da zanîn ku 30 salin birayê wê girtiye û got. 7 salin mi birayê xwe nedîtiye. Her roj sürgûnê girtingiyek cuda dikin û derfetên me ji nîne biçin wan girtingiyên dur. Dayîkê Gülsüm spasî rêbera kir û got. Em ê heta dawiye bi rêbertiya xwe Abdullah Öcalan re bin. Rêbertiya me niha pêvajoyeka aşitiyê daye dest pê kirin. Kî aşitiyê pêkbîne bila Xwedê jî razî be. Lê em aşitiyekê bi rûmet dixwazin. Piştî ew qas êş, azar, ew qas berdel pêwîst e ku mafê me Kurdan bê naskirin. Bila êdî dayîkê kesî negirî. Dilê tu dayîkê neşewte. Çend mehin Kurd gavan davêjin, lê hîna ji devletê yek gav naavêtiye. Aşitî yek alî çê nabe. Divê devlet demildest gavan bavêje. Divê devleta Tirk mafên gelek Kurd bi rêya yasayan garantî bike. Çalakwanên Sileymaniyê tekildarî pêvajoyê ku tevgera azadiyê daye destpêkirin de axivîn. Şoreş Emîn tekildarî mijarê de wiha dibêje. Divê devleta Tirk mafên gelek Kurd bi rêya yasaya garantî bike û çek bên bêdenkirin. Serdar Sabah Herîkî jî derbara geşedanan wiha dibêje. Ev tevgera PKK di tekoşîna li Bakur de pêşketinek mezin çê bike. Dê bandora li ser bêşindinên welecî bike. Ji bo guhertina destûrî divê rêveberiya Tirkiye gavan bavêje. Hilbijartina aşitî û bêdenkirina çêkan rêyekê pir serkeftî bû. Ez hevî dikim ku Birêz Abdullah Öcalan azad bibe. HPG nereçê nasnameya gerilayekê şehîd eşkere kir. Navenda ragandin û çapemeniya ya HPG nereçe bi daxuyaniyekê nasnameya şerwanekê azadiyê ku şehîd ketiye eşkere kir. Daxuyanî wisa dest pê dike. Evlada hêjayê gelemeye botanê û şerwanê bi wêrek ya yêja starê Hevre Asmîn Ardil dijwar 18 Gulana 2025 de li herêmên parastinê yên medyayê ji ber qazayekê şehîd bû. Hevreya me Asmîn Ardil di tekoşîna azadiyê de bi pêşengtiya partiyê me PKK paşkete cî girt û berpirsyariyên xwe yên dîrokî bê tereddüt bi ciyanî. Bi destsoziya kur a bi şehîdan re bû xwedî jiyaneke watedar. Perspektîfên rêbera poyên tekildarê azadiyê jinê kir manifestoya jiyanê û li her qadê pêdiviya nasnameya xwe ya yêja starê bi layıqî bi ciyanî. Weke şopdarê birayê xwe Hevre dijwar xawîşta Ahmet Nîliyê şehîd navê xwe li dîroka me ya tekoşînê nivîsand. Li her qada lê bereya hevreyên xwe sivik kir. Agahiyên derbara nasnameya Hevreya me Asmîn Ardil dijwar bi vî rengî ne.
سلطان نیلی بناسناف آسمین اردیل دجوار لوانه دایک بویه ناو دایک و باو حسنا گرگن ده 18 گلانا 2025 ده لهرم پاراستن یان مدیای ده انجام قضیه کده شهید بو هپگه سرساغی جمالبت شهید و گل کرد خواست و وها بردوام کرد وکه هفرین و ام سوزا خو دوباره دکن کو الا تکوشنه یا کو هفره آسمین اردیل دور مکریه اما بگینن سرکفتنه پێویستە عێراق داخوازە لێبوورنê li gelê Kurd bike. Komeleya qurbaniyên kimyabarana Helepçeyê di salvegera 27 damerezandina dadgeha tawanan a navdewletî de peyamek pêşkêşî hikûmeta Iraqê kir. Endama komeleyê Hikmet Feyak di civîna çapemeniya de axivî û got Iraqê ji di sala 2005 de tev li peymana Romeyê bû. Lê di demek Kurd de bêyî sêdemek eşkere vekişiya. Ji hemû gelên cîhanê zêdetir pêwîstiya me bi peymanê heye. Daxwaz dikin ku Iraq redayê peymanê bimîne û îmze bike. Di dewamê de wiha hat tê gotin. Pêwîst e hikûmeta Iraqê hemû kesên wek tawanbaran Enfalê hatine diyarkirin dadgeh bike. Divê hikûmeta Iraqê bê cudayî tazmînatê bide qurbaniyên rejima Bas û daxwaza lêbûrnê ji gelê Kurd bike. Meclis Evliya ya Nevnetewî rewşa li Sûriyeyên êrişan İsraîlê û bi cîhanîna biryara 2204 gotpêş kir. Nûnerê Çînê bang li hikûmeta veguheza Sûriyeyê kir ku ji tevahî PKK'yên Sûriyeyê tev li çareseriya siyasî bike. Her wiha teqezî bi sekna li hember tevahî komên terorîst di serê da Hizbul İslamî ya Tirkistanî kir. Di heman demê de êrişên İsraîlê şermezar kir û banga rewestandina êrişan kir. Nûnera Amerîkayê jî wiha got. Divî tundiya li Swîdyayê raweste. Diyalog di navbera tevahî aliyan da çê bibe. Em bang li hikûmeta veguhez dikin ku lêpirsînê têkildarê sûcên hatine kirin veke. Nûnera Brîtanyayê jî got el şerrî soz da ku Taîfeya Dürziyanî biparêze û hesabê ji sûcdaran bipirse. Nûnerê Rusyayê jî êrişên İsraîlê red kirin û wiha gotin. Divê hikûmeta veguhez ji bo aramiyê gavên ciddî bavêje. Li Belçikayê 4 kes ji ber êrişên nîjaperestî yên li dijî Kurdan hatin cezakirin. Li herêma Limburgê Belçikayê komek nîjaperestên Tirk êrişê Kurdên ku ji pîrozbahiya cejna Newrozê vedgeriyan kiribûn. Dadgeha Cezayê ya Hasseltê biryara darbera êrişên nîjatperestan eşkere kir. Dadgehê ji bersûcê Tirk re 9 sat cezayê xizmeta civakî da. Ji bo bersûcê ku neçû dadgehê 6 me cezayê girtingehê, 400 euro cezayê perayan û 800 euro jî cezayê tazmîneta hate birin. Di dozek din de jî kesekî 31 salî di komekê WhatsAppê da banga êrişên li ser Kurdan kiribû. Dadgehê ji bo vî kesî jî 7 sat xizmeta civakî û 400 euro jî cezayê peraya dan. من نوچه ناو روژه پشکش کرن تماشاوانن ما بمینن ده ناو خیری خواشیدن.